Ax dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy. Ax dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm swaro dilorî. Dilê mazî hat matinel malî Delaliye dilê mazî hat matinel malî Ti piçûkî wisî xwarî wez xwazî me tu kur xwalî Ax dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy. Ax dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm loy loy dilêm swar dinar. Xwedê navê min Henar e. Ez 25 salî me. û ez mala bavê min rex vê malê ye. Mal rex mala xezûra min e. Wele de îdî ez bûka vê malê me, bûka Mehmet Haşîmoğlî me. Em geçima xwe derbas dikin. Mesela çiya re derbas dikin. Isa yani eko mese derbas bi. Ev 10 sal e min mêr kiriye. Du qîz kurekî min heye. Û wela ez şiwan te mola xezûra xwe me. Em sê bûk hê tev hevdînin. Wela ewna çûne çiye ce xesiya xwe mezin mo me. Wate gêçim me eso derbas bi. Xwedê de diçin pêz didoşin, çêleka didoşin, didine man derê, hasilê hil didin. Û hîn ro de eko xwe derbas dikin mesela. Gêçiman ev e mesela. Xwedê sê heta êvar em çi bikin? Em hîn rûreş mîştin, pêz rûreş didoşin, hil didin, dotînin heta êvarê, berx êvaro tênê, nana wan dinê, nana şivana didinê. Û zara xwe ro gêçimê derbas dikin, a kîsa derbas dibin. Ye me jî, ye me sêlav tênê çem. Em qîza top dikin, 20 qîza hil didin û hiriya xwe didin diçin, wira simara xwe dotînin, çayê dikelînin, nana xwe çê dikin, gi tevayî dixwin û hiriyê dişon, dîsa tevayî tênê û ra dixin, têla vedigirin, hiriyê da dişînin, dixine orxan, doşik û dixine cihêza qîza. Erî oso. Xwedê ez hê mala bavê xwe de û me moso gudarî dikir. Me moso deng mesela ew sêr dikirin, diyar wana falan. Me guh didoy me sêr dikirin. Me ya pir giz zanû wele niha şo jî. Ez 14 belkî 14 15 sal hem gustî tamîş kirin. Ez du sal ji mala bavê xwe de mam. Anî paşê ez sêr kirim. Yani ez 17 saletiya xwe falan wala belkî ez hatim vê malê yani. Ya min berê zehf zanû. Min berê digotnê yani şiwan ez çima guh namî diye em hîn re çiya miya re uğraşmıştım diye ez qet zehf guh namî. Ew kî gi bîra min çûne. Yani tîna kî kula min zehf zanû. Xezûra me zema so dibirim xwe dihatine pey min. Digonê bira bê mesa dengbêjiyê ke kula me bêje. û min diçû digotê tê de roja jina de min digotê Newroz heye min tê de digotê. Navem lîstê de hew. Ola engî xezûra min so çû da artıq ez jî. Xwedê digot dihatine pey me dişane pey me digot sê Newroz e. Me êvar do ser me re xwe çê dikirin pora çê dikirin. Me kinca digiyane hevdî em çûne cem cînar me kinc danîn. Kofî me girê didan. Me êvar do xwe dixemiland heta siwî. Siwe em herin Newroz xwe bikin. Ola em 20 heft pirtir qîz digihîşne hevdî me giş xwe çê dikir û ta cînara me jina pa wana. Em gi digihîşne hev di hesê hem mezin ser me re disekinî diya me jina pe wana. Em çê dikirin. Digot bira hûn jê aşîreta me berê devam bikin. Me diçû Newroza dihatin me resîm dikişandin digot eva kinca zaf rind in. Digot hûn çiqasî xweş in mesela ew we derbas dibe. Û me êvarê tekek vira vê dixistin. Agir berdê me ser bozo me kula me wana digotnî ye çûlî falan. Em sî jî diçûye şeher me agire wiro dikir. Me re pîroz dikir û heval dihatin me resîm dikişandin. Em êvar jî dihatin em dostiyan diye me wana çay didane me. Me kincek danî diye me wana qat dikirin dixistine qatiya digot heta carek bidinî. Û ew me so derbûz di. Newroza me zaf rind e. Xwedê gunde me zafî giran e. Gunde me belkî piyêsê malî pirtir tê heye. Cînare me jî tênê malê û êvarê tênê em xwe re rûndinin xeber didin. Em diçine cem wan û em digihêne hev diçin çeqela dara da dişînin tînin heşt dikin. Û em şûşe wana da digirin. Em hinda pîrê rûndinin me re behs bi çi rûneka dike. Û zaf xweş derbas dibe. Gunde me jî zaf rind e û Ew ku aşîreta me zehf rind e. Genç tênî van dero gihê diçinin em paletiyê ew no tênî em diçin nan mana wan çê dikin. Pale tênî dixewitin. Zehf rind derbas dibe. Xwedê van de zehf rind e. Hinkî germayî heye. Tavayî pir e. Em pale dixewitin em ji ber desta nan wan çê dikin. Nan wan dipêjin. Çi wan nan wan didinî. Û ew ji dixewitin dînine ber dîrî. Û zora me ji de malin cem pîrê rindine pîrê wan re çûrine ku dêje. Zaf rind derbas di. Xwedê daveta van dera deqîza nîşanî dikin, dişîne pey milet, milete xi veye dişordan, dişîne pey git hop dibin tênê dihatex dikin, qîzex nîşanî dikin û nana wan çê dikin, hîntê wan şer jê dikin û bûk wê de tênê gi ber dilîzin û zaf rind e, eka me zaf rind e, kultûra me zaf rind e. Xwedê bûk me jî êvara û kes rewna lê dikevin tênê em hene wana dixine avê, Çê dikin, dine ser siniya cînor gitênê em ber dilîzin, yêre sera xwe dikin, kopiya girê didin, em dilîzin. Bûka me jî zaf rinekon derbos diwe. Dihate me zaf û şên in. Zaf şên in, tiştek nedîtî ne. Nana nava me gêla de heye. Ew jî mezine me hildane, pîrke me hildane, paşê dane diye me, diye me nigo hildidin. Ji paşê jî nigo eva jina pamana xwe dike, paşê jî em e xwe kin. Em e hildijin, em jî bine zor re xin. O evo yêre sere me zaf rindiye berê ne. Kofî mêzeran û dêrewan û zaf rind in. Ola em xwe dikin pê dehwate bira xwe dikin ya cînara xwe kura pe xwe pê derbos dikin. Xwedê evo mêzer e, dêre ye bin de tûman xwe dike, yêlege wî heye. O de kofî ne dihe loçik in, o de gulke sere wan in, mû pê mûriya derziya tê re dikin çê dikin. O êvar de çê dikin heta sêx dixemilînin û heta ser roja dehwata hildidin. Xwedê cînare me hev re zaf baş in û zaf geçimê dike. Em bize îro ez hîvîr dikim ez e nîn pêjim diçime pey cînare xwe tê yolî me em dipêjin. Îro hêc jin ew jin û bire min û ez çûme pey hat yolî min nan bidipet. Û ew bikin ez diçime yolî wan û em îşek me giran heve tên yolî me em jî diçine yolî wan û hirîşiwa wan û hev em tev diçin yolî hev dê hiriyê jî dişû. Cînare me zaf baş in. Yanî hecî yola me zaf baş in. Kes destê yola me nagire. Yanî yola cînartiyê yola eqrebatiyê de zaf baş in. Hevdî diçin tênê, yolî hev dikin, cem hevdî rûn dine pîrê me re mesela berê dêje. Zaf rind derbas dibe. Nigo em dîso em jî dikin nigo. Niha derbas bîye em dikin, em bûke vê malê em dikin. Em mesela mûye bizin, em dînin dişonî û xasiye me dor û me rûn dine dê bişkinin. Em jî dişkinin û pê teşiyo dirisin, çê dikin, dixine aris, dixine kon. Wele em hêj dikin, got hê şeme hene, hê yeko me yeko me berê zi vir de devam dike. Em çê dikin. Em xwe dişkinin, xwe pê teşo dirisin. Û xasiye me me re dê hokin, hokin em ji eynî so dikin. Em nigoj dikin ha. Lê em nigoj dikin. Me vê biharê ji dîsa kirin, hildon birin. Lê em hê şew me dişkinin. Xwedê bence ew gundo diho zaf rind e. Mesela şehir de suê hetê rûşne gund qena xwe re çobolomîş de dixewitin. Ew ku xwe dikin. Mesela ez xwe ya gund zaf beymişim. Gund zaf rind e. Û ew ku şehir bence ez xwe zaf yek nû bim. Wele de gund çi bêjim eqrebo me hevdî çin tênê cînor tênê cem me ko şek hî tê cem me yo. Suê hetê ez hundir donin. Xwe re rind dinin. Wele cem me cînor hene. Cînor tê em cem he qe niza roje me çawa derbas bi. Zaf rind derbû. Xwedê em diçin ez qorxanên de gilî doxê virin got gund û pincor zaf tune ne. Em diçin û em sûzê re de em gi digihêjin hevdî em qîz. Em qîz bûk digihêne hevdî em diçin ca tiliyê tînin ço bejî tînin pûngê tînin û dermana reş heye em tînin. Em reske rovî tînin dêjin. Em vana gişkî tînin çê dikin wana di hişk dikin hildidin dixine ca tiliyê em dixine xwerek û em ço bejî dem dikin dixwin êşê re zaf rind e. Wele em diçin mesela ser moskî tînin, koriyo tînin. Em gi digên hev diçine ser çiyekî bilind xwe rûn dinin tînin. Em tînin pîreke me ji hişk dikin hildidin. Xwedê kofî danî pê bûk siyar dikirin. Qîza xwe nedikirin. Dêre nomada xwe dikin ama kofî nedidane sere. Heta siyar kirin bo ne paşê didane sere xwe. Û kembera wan zêr hewî didane ser, yek kespik hewî didane ser. Perîşan ana çê dikirin. Û êvar de ber fenera rûn dinişt çê dikirin heta sibê. Xwedê nigo mese ye berê diho rind zane anlatmış biz me re mese bêjin. Îdî em nizanin zaf yeko kopya bêjin ena diho rind zanin. Û niha şon de ji xwe dikin şalex dine piştex girê didin mêzera ser de girê didin yêlege xwe dikin. Şerex didine serex kopya girê didin û şon nigo zêra nane ser Nigo mesela dêm zêra naxne siyah ya berê dixizne siyah. Wele he beg merge şer dînin kesbeko dînin bağlamış dikin çê dikin. Dihata dij xwe dikin dihata eqrebe xwe dij xwe dikin. Nevruz o da. Xwedê em pêz xwî dikin vir û pezin, bizinin, kovirin û em çêleko xwî dikin, dêr mîr xwî dikin. Em diçine zozana jî em çar desta didûşin. Em çar hew lê rûn dinin didûşin. Em sê saeta pêz didûşin. Pezî pir e. Û em ro du nana şivanex didinê, destex hê em dest beroşex dişonê, em dîsa mînderex dîn dina ser kevro ser rûn dinin. Û em didoşin xesiye mena jî rûn dinin em didoşin, em ber didin parzûn dikin, em dune man derê, şivan em li go hilnadin. Em didine man derê di me havîn diçe paş em hasila xwe didin. Û ji man dere diçe em do daxî ser ya ku hasila xwe dike em hasilê hildidin. Dixine penîr û şûjix diqetînin dixine toraq. Û penîra xwe didin dixine şoravê, tûriqa xwe dixine ewîr tînine vê derê ji bo paşê hev dixin, giştî ser de dixine ewîr hil didin û heta payîzê zivistanan dera mêvan tênê mal xwe dixwe zaf rind e. Xwedê em diçine yala Qersê, em diçine Kizîroğlu, ji nava zozana me ew e û em diçin kona ve kone me dihen paşder pêşder e. Em ya bizanin zanin paşder pêşder em vedigirin çadira ji deha vedigirin so mêvana. Em konex gişî radixin stê rextê de hil didin riyana digirin û mesela zeko me zaf rind derbas dibe em xaniya de namînin şu an. Em hene vira gilî daxê ji em eyne xwe re dibin zozan ji xwe re dibin. Û de bo bê em direvin ser digirin soş dilop neke ser nivîne me de. Ola zaf rind derbas de kone me ji mezin e boyo mezin e. Em mesela zaf geçima me ro zaf rind e. Zozana me ji de zata kizî roliye nove yo. Şu nigo eqreba me giş kowan deron in. Nigo 30-40 mal pirtir wê derî ye. Giş wiro dimînin. O de ava me jî konîka boxwaza çiyakî dane xortuma balamiş dikin dîne nava êlê. Û em diçin temûz memûzex ber tijî dikin û dîne malê. Û berê Akî diva diçûn gelî meliya de av danîn got şiwan xortim anîne nav. Zaf rind e mesela. Eqrebe me jûrê cînar tênê diçin, diçin bin hêşiya kona rûn dinin çox nanex dixwin. Û konex mesela kula wextê êlî radixin xwe ber dirêj dikin zaf rind e. Silav û rêzim jina gişka re heye ez dêm jin her zeman bira ser bilind in nexne bin desta. Her bijî jine me re jine me kurmanca re. Bira ega xwe kultura xwe de nekin. Bira her zeman seranî bilind wex nexne bin deste dijmin. Silav û rêzê ma re heye û heçî kesek me sêr ke jî dîsa selama min gişko re jî heye eger malbata me ji me sêr ke silav û rêzê xwe re jî dişînin bimînin xêr xweş. Yara min a bedeve çavreşa nava gunde yar mala min. Yara min a bedeve çavreşa nava gunde yar mala min. Bejna yarê sor gulî kesk û sor zer xemilî Agrî dilîm da mirî det were ba min. Bejna yarê sor gulî kesk û sor zer xemilî Agrî dilîm da mirî det were ba min. Keçê çima dirtisîne wez xortum ti qîzî yar mala min. Keçê çima dirtisîne wez xortum ti qîzî yar mala min. Bejna yarê sor gulî kesk û sor zer xemilî Agrî dilîm da mirî det were ba min.